Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê lafzê sûretê Esr qulbêne kurmancî. Sûretê Esr li Mekkê nazil bûye, sê ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilivîn. Wel esr. Bi esrê kim. Xwedayê Teala li vê derê bi esrê sûn dixwe. Alima çend heb mane dane esrê, hineka gotiye li mêje esrê ye, hineka gotiye na esr bi xwe ye, ew sedsala ku mero tê de ye. Innel insane lefî xusr. Bêguman însan di xisarê de ye. Inne, bêguman, el însan, însan, lefî, tê de, xusr, xisar, ziyan. Bêguman însan tev di xisarê de ne. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsav bil-haqqi ve tewâsav bis-sabr. Hew ew kesên bawerî anîne û şîretê bi heqiyê û bi sebrê dikin ne di xisarê de ne. Evna mustesna ne. İlla, hew, mustesna, bilî. Timamê va mana de jî mero karê illayê bi kar bînê. Ellezîne ew kesên amenû bawerî anîne ve amilû û kirine, emel kirine, es-salîhatî tiştê qinc. Es-salîhat ew emelên ku Xwedayê Teala emrê kirina wan kiriye tevek in. Xweda û Resûlê wî tiştê ku emrê însana kirine bi kirina wan hemî emelê salih in. Ve tewasaw û şîretê dikin, tewsiye dikin, bil heqqî, bi heqiyê. Heq çi be wê jê re dibêjin. Ji heqiyê dernakevin, darwa nakin, çewtitiyê nakin. Ve tewasaw û şîretê dikin, tewsiye dikin, bis sebr, bi sebrê. Yanî tewsiya hevdî bi heqiyê û sebrê dikin. Ha evna ew in kesê ku îman anîne û emelê salih kirine û tewsiya heqî û tewsiya sebrê li hevdî dikin, evna tenê ne di xisarê de ne, evna ê ku xilas bûne. Sedeqallahul Azîm, îro jî em gahan dawiya bernama xwe bimînin di xêr û xweşiyê de emanetî Xweda.